ji kovê hêjan rojek ji rojan ji ber hêstên dil dikuje. Çavên xemgîn ji ber rondikên soj tijî li hemberî dagire. Dil di nav şewat reh li dû hawarê mîna dayîkek bên ji sebirê firek. Şevên tenge mengayên li derve dengên qêrînên ahenge. Mîna pêlên daran ên dûrî xeyalên şanoyên bêdenge. Bi hesreta parastina penge û şenge yên ronî kirin her malbateke. Rêhevaltiya za û jiyana li dû bingeheke. Peyhev hevahengiyek dil wê de jî ji melaîketeke. Adam dibin hêsên xeme û ji tirsê mîna singê tirşe kerenge. Sebir li dû ji berê bibaweriyên tim û herdemî pey çareseriyeke. Dil di bîranînên malbatên za û zî yên hebûn berkum ne derenge. Lê tunebûna bi piran an yek ax bê maf mixabin hevdûn bin pê dike. Şevên didomin bi nûçeyên ahengî lê çareserî mîna neçareye. Rojên di perên rojname mîna şûjînên jiyanê dike tenge. Rondikên diherike rehê tirşe. Soja ji eşê ji kovanê xemserîne. Mîna roja zivistanê qelse û qerisî dirû xwe diherikîne. Diqêre tevî avanan li dû û bi xwe di heman her demê ku qêre kûr e. Bes e ey siyaseta teneke, bû çend pereke û kursiyeke ji dîrokê virve. Wan gel û welatên hin da kirin mafan û jiyanê ku ji xwe çend dehîn salaneke. Tevî hemû hebûnatî û cîhan yek xan, yeke hebûn, yeke jiyan, mîna bêhne bebekeke.